Hikûmeta Tirkiyeyê amadekarî dike ku piştî operasyonên li navçe û bajarên Kurdan sîstema xwe ya ewlekariyê biguherîne. Li gorî Wezîrê Navxweyî yê Tirkiyeyê Efkan Ala di serî de li Cizîrê dê li navçeyên ku pkk li wan deveran bi dewletê re şer dike qereqolên nû ava bikin û her polîsek ji kuçe û kolanek bikin berpirsyar. Hin hiqûqnas dibêjin ev yek li dijî hiqûqê ye û binpêkirina mafên mirovan e. Ev ê ku hiqûqnas nebin jî pê zanin ku ev ya ne hiqûqî ye, ne mantiqî ye û ne jî girêdayê demokrasiyê ye. Ew qereqolana ez bawer bikim ew însan ew ê wî qebûl nekin. Ew ê dîsa wî hilşînin. Li gorî Partiya Herêmên Demokratîk DBP jî armanc tepisandina daxwazên Kurdan e û tu asayîş dê nikaribe daxwaza azadiyê têk bibe. Dewlet her kolana jî têxe destê xwe, her kolana ser her polîsa jî zîmet bike wexta ku fikir û ramanê gel cûda be nikare bindest bike. Bi asayîşa Tirkiyê re, polîs û leşkerê Tirkiyê re, bi hêzên taybet ê Tirkiyê re nameşe, fikir û ramanê wa ne yek e. Hin partiyên Bakur jî di wê baweriyê de ne ku ewlehî encax bi demokrasiyê dikare pêk bê û guherandina sîstema ewlekariyê xizmeta aramiyê nake. Li ser her kesî polîsek dayîn nabe çareserî. 20 milyon Kurd e, 30 milyon Kurd e. Mafê miletê Kurd heye, mafê wan ê rewa, netewayî, demokratîk. Heta ev heqê mafê Kurdan nê teslîmkirin, tu rêk, olaxek Çareserî nayne. Hikûmet berevajî partiyên Kurdan difikire. Li gorî hikûmetê hin derdor dixwazin Tirkiye jî bibe Sûriye lê ew ê bi van tedbîrên ewlekariyê pêşî li vê senaryoyê bigirin. Partiyên Kurdan dibêjin ewlekariyeke tund bi xwe re nikare azadiyê pêk bîne, lê eger azadî bê berfirehkirin ew dikare ewlekariyê jî û aramiyeke baş jî bi xwe re bîne. Maşallah de kak. Rûdaw, Amed.